Ji bo vê jî niha ji bo yekrêziya yanî hêzên siyasî yê Kurd belkî di va rojên ê yanî salên vê dawî de û di va rojê ku niha em tê de jî careke din yanî va tiştane dubare dibin. Lê ji bo dubarekirinê va tiştane yanî divê ku berî yanî va êrişana rastî jî hewceyê gelê Kurd yanî hertim hebû ku di alî hêzên siyasî de yanî yekrêziya xwe yanî hebiyana jî. Demê wextê ku va êrişana jî bi rengî ku çêdibin rastî yanî bandoreke ne yekrêziya yanî a hêza siyasî Kurd di vî alî de yanî roleke wan herî mezin heye yanî. Yanî em dibêjin heger ku berê Yekrêziya yanî hêzên siyasî yên Kurd yanî li vê erkê bi tevahî em nabêjin tenê li Rojavayê Kurdistanê, li her çar parçeyê Kurdistanê yanî tevahî çi Rojhilat dibe, çi li Bakur dibe, çi li Başûr dibe, çi Rojavayê Kurdistanê dibe. Yanî heger ew yekrêziya di alî yanî mewqifa yanî ê Kurd de hebe yanî ê Kurdistanî de hebe belkî niha gefên dijmin Bi vî rengî hîro ku yanî bi ser me de êrişên wana ku tên, di aliyên hetanî yanî cîhanî de, di aliyê navnetewî de jî wê gelek guhêrtin, di aliyê yanî mewqifê siyasî yê cîhanî jî wê ser gelê Kurd yanî wê hebîyan. Ew zeyîfbûnê ku niha derdikeve jî ew girêdayê yanî ecindatê ê hane derve, ecindatê dewletê ê hane iqlîmî. Va jî hîç çi bibe yanî bandoreke xwe li ser hêzên siyasî yanî çêbike, yanî partiyên siyasî çêbike ku ev partiyane jî ne xwedan yanî mewqifekî bin yan helwestekê bin yan bu'dekî xwe hanî Kurdistanî li gor ku tê xwestin. Belkî yanî meselen her partiyekê dem wextê ku em bi nav lê dinêrin, bi navê xwe meselen Kurdî ye, Kurdistanî ye lê demê wextê ku tu dinêrî yanî ew nêrandin yan bu'd yanî ufiqê îhana ku lê dinêrin di ufiqê îhana pir teng de yanî. Ne di meselê yanî ba'dekî hanî Kurdistanî pir fere yanî. Yanî car cara meselen dibêjin belkî yanî ku em demê wextê ku em yardim bikin bi birayê xwe din re yan bi parçeyê din re yan partiyek partî din re yanî yanî pê re alîkar be jî wê astengî ji alî terefê ê ku em pê de girêdayî yan wê çaxê wê em bibin hedef jê dûm tirseke xwe ji vî hawî hebû. Hetanî di astê yanî binêre her parçeyekî de jî vî şeklî. Yanî niha meselen balê xwe bidin parçeyê Rojavayê Kurdistanê belkî zêdeyî 35, 36 yanî partî çêbûne yanî. Belkî li gor yanî êjmarê gel li vê derkê û li gor Rojavayê Kurdistanê nabêje yanî bira partî hebin lê êjmareke pir e yanî. Belkî hinekî cidabûn jî di mewqifên siyasî de hebe yanî ew pirsgirêk tune bes hemanî dibe ku di derkê de di mewqifê ê hanî giştî de di bercewendî ê gel de Gerek di derkê nê helwest yek bê. Ji vê jî roja destpêkê de yanî ji bo hemî partiyê din jî yanî me got em jî îro meselen mewqifekî me heye. Di vî mewqifî de disa em kanin bi hev re alîkar bin yanî. Yanî nêrandineke me di hundirî de li ber kê Rojavayê Kurdistanê yanî hemî partiyên Kurd li ber kê me digot gerek em li gel hev bin yanî. Ne ji hev di cuda bin belkî hinekî di mewqifê siyasî de hinekî yanî em muxtelef bin ew bin lê hema vaye manê nade ku em wê çaxê ne yanî netewî bin ne welatparêz bin. Di vî hawî de jî hewldanên me yanî gelekî hebûn. Heta nî ji bo yanî partiyên siyasî ê parçeyê din jî yanî me digot gerek em di verkê de hevdê yanî destek bikin. Ba'dekî me jî yanî ji bo wan e, nêrandineke me jî ji bo yanî tevahî yanî parçeyê din jî hebû. Çi ku em nas dikin me zanibû jî yanî hîro dijminê li ser me yanî taybet jî ê li ser Kurdistanê yanî yanî ew na bi hev re îtîfaqî de ne. Yek ji na jê mesela îtîfaqî Edenê ê ku di 98 de çêbûye ew na li hember gelê Kurd yanî ev îtîfaqîya çêkirine. Yanî çima dijmin xwe dike yek, çima dijmin bi mewqifekî yanî her yek yanî ji alî Firs de bigire, ji alî Ereb de bigire, ji alî Tirkan ve bigire yanî çima ew nakane bi mewqifekî hanî yek li hember me dijbertiyê bikin yanî cimantiyê bikin. Çima em li vê erkê yanî partiyên Kurd yanî em nikarin yek rêziya xwe hane siyasî yanî yanî em em çê bikin. Ji bo vê jî belkî yanî carna hinekî rewşê ê li vê erkê Rojavayê Kurdistanê yanî piştî ku hene bêjin yanî şoreşa nozdehê tîrmehê jî ê me jî roleke me herî mezin yanî di şoreşa nozdehê tîrmehê de hebû. Ew jî yanî demeke dihate xwestin yanî Ku tu tê de guhêrekê çêbikî, gaveke hane mezin yanî di aliyê xwe yê siyasî de ji bo Rojavayê Kurdistanê çêbikî. Ji bo vê jî me xwest yanî em gavekê biavêjin. Di va aliyan de jî belkî hinekî bar giran bû. Belkî hinekî merheleyê ku em tê de jî merheleyê tiştên hane pir mezin yanî li ser me ferz dikirin yanî. Yek jê çawa ku em li verkê kanibin pêşengtiya gel li verkê bikin ji bo rêveberiya gel yanî li vê derê Ji bo ku yanî îdara gel yanî verkê bikin. Ev tiştane li pêş me hebûn yanî barek bû. Di vî alî de jî me jî hinek gav avêt yanî. Disanî jî hemî partiyê din jî belkî gelek partî jî di vî awî de em bi hev re. Yanî bi rengekî hanî hevbeş di rêveberiya xweser de yanî em jî îro xebatekê, karekê yanî barekê di vî alî de radikin. Lê hemanî mixabin terefên ê hane din hebûn û terefê ê hane derva jî belkî hinekî projeya me li vê derkê yanî projeya a xweseriya demokrat yanî wana qebûl nedikirin yanî. Belkî car caran hinekî behsê meseleyê tawafuqî dihate kirin, meseleyê fifty fifty yanî dihate kirin. Va jî ji bo me yanî tecrûba ahane pir mezin jî me li pêş xwe dî di Kurdistana Başûr de yanî navberî YNKê û navberî QDPê de yanî heta niha jî belkî hinekî yanî mewqifekî yek nikarin derkevin sebebê yanî tûm ew sirayê wan, xîlafê wan, tiştê wan. Em careke din wê tecrûbê li ver kê Rojavayê Kurdistanê jî yanî em wê dubare bikin tiştekî wê ne baş be ye. Lê tiştê ku tê xwestin çi ye? Di berciwandiya gelê me derkeve. Yanî hemî partiyên êhane li vê derê çawa ku em bi hev re bigerin ji bo yanî hedefekê êhane giştî, ji bo ku em kanibin verkê yanî gelê xwe biparêzin û di qonaxa hîro de jî çawa ku em kanibin yanî hinekî demana hebûna gelê xwe li vê derê di va zerf û şertên êhane ku guhertinê çêdibin li gor qonaxa hîro ku em tê de.